Belê bîneran taban bajarê Efrînê lê demê hatiye dagîrkirin heta vê gavê ev bajare di me'ûnatan de, di meşakilan de, di karasatan de dijî. Rojane xel tête revandin, demografî tête guhartin, şînewarên nû têne birin û dizîn. Yanî rewş gelê gelekî tevlî ev e. Berê xwe bikê bi sedema topbaranê çilê hat, çilê hat derencam çawa bû. Mistefa Şêx xwe û çalakvana li Beyrûtê digel me ye. Mistefa jî kî bi xwe xelkê Efrînê ye. Kek Mistefa dema te baş be. Ewa li Efrînê qewmî ew êrişa ew topbarane ku tewa ji da Tirkiye li wir heye, grûpên çekdarên hemû li wir hene. Tu ça dibînî gel û bû? Belê, ew topbaran bi du merhela du qonaxa hat avîtin, mîşek hatin avîtin. Yek saet 50 dema yekinde û yek jî 70. 50 dema yekinde tê de heft mîşek hatin avîtin ji alê Rojhilatê Efrîn de. Di wê encamê de kes zêde birîn nebû. Hemê wek niha me gotin li ser rêya Maratê bû, ser rêya Cindirês bû, nêzîka navenda çandî bû, merkez seqafî bû, şarê Mazot bû. Yanî zêde birîn nebûn. Lê a dudiyê 170 gava berê jî yek li Meşfe Şefa jî ket. Efrîn Sabîqan, Avrîn Sabîqan a berê. Gava xelk lê kom bû û alem lê kom bû carek din hat avîtin di wê di wê de xelk zêdetir hat birîn kuştin û hat birîndarkirin. Niha saet 11 saet yekê me telefîn kir telefîn me kirin ku hejmara qurbaniya gişt û 23 23 te hatin şehîdkirin û 35 jî birîndar in. Ji wana şeş Kurd in ê bîne qurbanî hatine şehîdkirin. Wê din jî Ereb in. Mesele ne ya ku ne em ne ne fîkir ku ev me nekirî. Taban opozîsyon jî li Efrînê ew jî tuhmeta wan li ser Qesedê ye. Ji ber ku dibî li cem me xuya kirî ji Keştearê de hatiye avtin û ji Rifetê de. Hew jî dibên em ne em ne ji ber ku ti meslehet me percewandinên me di avîtina Efrînê de tune ye. Di dîwera mubaşereten teyra Tirka rabî Belê kay Mustafa tu xelkê Efrînê te got Rojhilata Efrînê ez tu bar navêtin. Gela dîtina te taben tu zanî li Efrînê gelek grûpên çekdarên Tirkuman yên grûpên tundrewên opozisyona Sûrî li wir in hatine malên xelkî talan kirin ser malên xelkî rîniştin heye yanî ew heta navxwe de jî gelek cara şerê Şerê hevdu dikin li ser milk û malê Kurdan ne wisa bi heqîqetek e. Lê bi dîtina te gelo kê ev topa avêtine? Hem cografyayê te destnîşan kir û hem ew sîraê di nava Efrînê de heye van grûpan. Mamoste ji percewanda ji percewandiya nîzamê ji rejimê jî nîzama Sûrê ji a Tirkayê jî ji a PYD jî werê qesif kirin û zayed ev çetenê tê de. Heya niha nexuya yanî ji ber ku ew dibêjin ew diqeta yanî me em axivîn bi xelkê Efrînê re dibêjin ew diqeta li cem PYD ji Keştearê de yanî wê ber dibin Recimet Sewarîx Recimet Sewarîx dibê ew li cem wan tune nû ji Ji Tirifetê de yan ji Keştearê de bi rastî doxrê bavê li meşfe xêr meşfe hoqa sewên kuştin yanî ev na yan rejîm in ya jî çete bi xwe bin no destê wan tê de bî yanî heya niha ne zelal yanî ew dibîn ne em in rejîm rejîmê heta niha ti persîv nedayî negotî ne em in û ne em ew nî bes ew qesede ew yanî hêza rizgariya Efrîn Quweta Tehrîr Efrîn ew dibêjin rejîmê havitî. Belê. Ger ku rejîmê ji avê dibe, ger ku rejîmê ji avê dibe mane tu destê we çede ji ber ku wîn quwe redîfê ne yanî wîn tabi'ê nîzamê ne. Ji ber ku rêbendên we hewacizê we muşterek in, quweta we muşterek e li şehba yanî ger ku rejîmê ji avê dibe tu jî tê de yanî. Emeliyên tu jî tê de. Kata kata hem tewqîta wê bi tehdîd tewqîta topbarankirina Efrînê. Û hem taban vî serdemî gel û bi Efrîn hate topbarankirin. Demeke taban di nava Sûriyê dengê şer bi quwet nayête dîtin. Lê hûsa bi sanahî navenda bajara Efrînê tête topbarankirin. 18 sivîl dibine qurbanî, 18 sivîl kêm nûne. Demeke de Efrîn tu zanî demeke yanî bin fişara grûpên çekdar heye lê bi vî awayê topbaran nebûye. Kewate tu vê peyamê û vê di vê tewqîtê de çawa dibînî? Ev tewqîta belkî wabî Joe Biden ku ekê here Tirkiyê belkî terh be were îqtîrahkirin, pêşniyarkirin ku Mantiqa el-Amîne were çêkirin. Ji ber wê ew jî li kêfa ew fesaîlê di çete diçê Efrînê de li kêfa wan netê û li kêfa rejîmê tê û ne kêfa fî nefs el-weqt a PYT PYD tê yanî ger di Mantiqa Amîne were çêkirin. Ji ber ew tewqîdan niha tê kirin ji baweriya me ve reb dikibî ji wê ziyareta Biden re ji Tirkiyê û ji çêkirina Mantiqa Amînê. Yanî ev a rîsalak bî. Yanî bi nirîna min ev a rîsalak bî ji wê serdana Joe Biden ji Tirkiyê re. Belê. Taban te behsê dibe dibe Erdogan û Biden hevdu bibînin li gupîtka NATO de. Lê heta vê gavê jî bi zalalî eşkere nîne gelo ev hevdîtine hema hevdîtineke selaveke îtîhadiyê ji ber ku serê NATO hemû dê li wir bicivîn. Heta vê gavê tehdîdî ne ku gelo ev civîne dê çend vekêşe. Berhal taban rewşa Sûriyê dibe babetekî germ be di nava gotûbêjên de. Lê ker em careke din behsê topbaranê çîn. Hêk Mistefa tu dibînî rojane xelkê Efrînê tête rebandin. Pîr û kal, pîr û kal têne lêxistin. Malê wan têne talankirin, têne dizîn. Yanî gelek xirab serê Kurda tê. Kurd exlebî bebûn. Niha Kurd eqeliye ne di nava Efrînê de. Kewate ev pêşhêta metirsîdar gelo tu çawa dibînî? Belê wan niha taxiya kirê, belê Kurd 99% bîn û 98 bîn niha mane 35 û 34 yê sedî. Ev texîra demografî roj bi roj tê çêkirin, girtin tê çêkirin. Belkî min te bîst berî va du roja du polîs in, polîsên leşkerî yanî şorta şorta afin polîsên sivîl bûn ê medenî bûn. Du du hatin girtin jê Hesên Horo û Neşet Mûsa. Û yek jî camêrê karê aşilê dike, luqahê dike yanî Reşîd Feysel, Feysel Reşîd ji gundê Hec Xelîl ew jî hat girtin. Roj bi roj yanî binpêkirin tê kirin, girtin tê kirin. Yanî gundê Hêkiçê meselen ez ji we re bînim, gundê Hêkiçê kiribûn yanî zîndanek, zîndanek dorpêçkirî kes nizane çi dibe. Hêkiçê Meraniyê di bin destê Weqas de ye bi mesûliya ya di mesûlê wê Saad Abbas. Ev nedihiştin avê bîr di mala te de nedihiştin tu avê bibê. Tu ava xwe bişixulînî bi bîrê yani wan sehrîcên avê difirotin Kurda. Xwarina yani xudrê xwe dibirin Suqilhal dibirin bajêr her ji wan distandin. Yani kiribin jiyanek tarî. Yani mesela berî vê Kurdek navê Mistefê Dirê ne du darxwe zeytûnê hişk bûne. Çi di dara darê xwe hil kirinekê bihînê, 300 dolar jê distînin. Yani Efrîn roj bi roj binpêkirine, roj bi roj. Niha meselen Ebû Emşê li Şiyê. Çawata kak Mistefa tu bêjî gelo welatên din vê rewşa Efrînê nebîne? Welatên din bo nimûne Amerîka tewacuda wê heye, Rûsya heye, aliyên din jî hene nabînin ku li Efrînê çi bi serê Kurdan tê. Ev grûpên çekdar birine Efrînê li ser malên Kurdan. Kurdan dikujin, direvînin, malên Kurdan talan dikin, her tiştekî xirab ew dikin. Kewata aliyên din yên peywendîdar û welat welatên çavdêrê rewşa dikin gelo vê nabînin? Bo bêdeng in. Belê mamoste, mamoste roj bi roj dibînin, ew roj bi roj rapor jî diginin munezematên hiqûqê bes ew yanî mesleheta xwe, percewanda xwe bi Tirkan re xwe re nake ji ber ber Efrînê bo, ji ber Kurda bo. Yanî Efrîn Biçûk yanî hêrmek ne wilo mezin e ger miqyas bê were Tirkiyê û misleheta wan bi hev re. Ji ber wê de hemî çav damrandin li ser Efrîn. Efrîn yanî min wek gotî bi hezara xelkî bin hepsade tên kuştin, belkî berî vê rêxistina mafa mirov mafê mirov hat belakirin. Jinik emrê wê 65 salî Mewlîda Nu'man bin lêdanê de hat kuştin. Ma ev rapora nagîne dinyayê, alem nabîne bi hezara bi bin lêdanê de bi îşkence de tên kuştin, tên tunekirin. 1700 kes heta niha mefqûd in, kes nizane li ku derê ne. Belê. Yani hemî dibînê, hemî dibîsê bes li mixabin percemantê wan di ser doza mirovtiyê re ne, di ser mirovtiyê re ne. Ew percemandana dewleta ne Belê. Ji hev nabin ji bo Belê gelê spas Birêz Mistefa Şêxo çalakvan li Beyrûta paytexta Lubnan ev xwe jî xelkê Efrînê ye. Kak Mistefa gelekî spas dema te baş be.